Şiûra siyasî ya netewa Kurd li Rojhelatê Kurdistanê şiûrekî neteweyî ye. Bi serkewtina her parçeyekê û bi êşên her parçeyekê hem keyfxweş dibe hem narehet. Mesela li referandumê de ew xwepêşandanên ku şarên Rojhelata Kurdistanê bi piştevaniya wê hate kirin, ew cejn û merasim û şirnî bilav kirin û wek wek eyda li serdana hewdu kirin, êdî ew e Hemû tiştek tê de ew bû. Çun gelê Kurd li Kurdistanê bi giştî ewa ku doktor gotî netewexwaz e, dixwaze cida be. Ema ewa ku xelk dibêje û ewa ku dinya derve û ewa ku em ew kesên gelvan bi terafî tişteke ku êdî li qudreta mumkin e bi giştî Kurda bi derve. Ew rehberên ku dixwazin îro rojê bêjin em li çarçêwa vî welatî de dixwazin meselê xwe hel kin, hîç rêga çareyekî dike bo nemaye. Qudreta wî hind e û mecbûr e jî wê bike. Çun yan dibe tê de biçe yan dibe pêngavek biçe pêş. Siyasetê de ew ye ku tu pêngavekê here pêş paşan xebatê bike bo pêngavekî dike. Boya Rojhelatê Kurdistanê bi têkra piştevaniya Başûrê Kurdistanê kir li referandûmê de. Û li şikestê Başûrê Kurdistanê jî hemêşe pişta Başûrê Kurdistanê girtiye û li Bakur jî her wisa li Rojava jî her wisa ye. Boye bi nezera min serkewtinan referandumê li Rojhelatê Kurdistanê dengdana ew wî zêdetir bû heta li beşên dîke mixabin. Ew e min dixwast eger her ew e bît nêbêjim. Ema ew ser ew ku doktor got li ser serbixwebûnê debê em siyaseta serxwebûnê bigirine pêş. Usulen eger referandumekî dîke li nav her çar parçeyên Kurdistanê bikeyî her hemû xelkê Kurd derxwasta serxwebûnê dike.